Va nûbera em hatîne gundê xwe çêkin, em şar wê wê çêkin da ku xelkê me karibe bête ev gundê me. Ê bi xwedî şixulê me me divî xelkê me yî Kurdistanê wew jî bên gundê xwe ava kin. Ev hatîne em hatîne şar yanî em jî hema em serdeştê ne jî ev 5 sala min çadira de cemaetê me li Kurdistanê çadira de ne. Vê cemedviya em bi wan ve bên lê bişixulin û gundê xwe ava kin û elhemdulillah wî berabera çê dibe tifaqa me û şixulê me û em çê bikin şaroyê xwe li pêşiyê û dû rem dû re tiştê din qusatê dî hemû em ê jî ayê feqet em tesa çê dikin şarayê xwedî em tesa ew dikin derî weke gotî êşkestî resîf êşkestî em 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 radikin û em ê çimintokin ji xwe re. A em ê çine Sîbayê jî Girzerik jî Sîba Şêx. Na em neçûyînê tê. Ya ma ve em Tilezêr xelas kin bêjim em ê çine Sîbayê û dû re çine Girzerik. Em nû dest pê dikin. Belê. Belê wel. Em cemaet çûyê satir danîne û xaricî gund gelek kom gelek komê komkujî weke gotî hene. A sê çar roj. Elhemdulillah heta nû hema neniye bes vê sibê yekî cemaeta hevala hat gotî go gul daxlî Til Ezêr de ebo ma nedîtîne bes gol xaricî gund heta wiha go gotî ne aîdê we bes aîdê me ye ez bêjim. A erê heke paqij nekiribûn em nete ma nikarîm. Xwedê ez bêjim dor bîsta a 20 amla ji me re bê. Em hatînin bişixulin da xelkê me jî vegere gundê xwe. Ha me divî vegerin. Em jî hatîne em lê dişixulin me divî xelkê me vegere bêne ser cî warê xwe. Na heta dinê em paqij nekin yek ji xwe ber misaedeke me nake. Em hana Xwedê bêjin ha qenc e. Hikûmet tê heye. Qenc e. Ne Xwedê ev çar roja bêje saetî me vêdirê min tiştekî wisa neyî. Xwedê bêje li vir nîn bes cemaetê me wan satirê dibînê Sîbayê Girzerê. Ama çi çiga her do her sê gunda hatiye Til Ezêr û û Sîbayê û Girzerê. Xetayê me şixulê me em şar'a çê dikin û em sebixîn û em em paqij dikin şar'a wan şixulê me ev. Bêjem 35 e 36 e tiştekî wisa ne. Ay Til Ezêr bi xwe de bêje ka me ev gund xelas kir em ê çine ez Sîbayê me dûre çine Girzerê. Xwedê me me divî kehrebê wan em çêkin da xelkê me vegerin. A kehreb Xwedê kehreb nîne. Av jî bi Xwedê bêjin nîne. Ê bi Xwedê îş negotî bes heke me ev kamil kir îşele wê ji me re çêkin. Xwedê me divî vegerine ser cî warê xwe. Heke em venegerin heta nê yek tiştekî ji me re nake. Heke em vegeriyan ji xwe ber min e dimê ne ba me hecî tiştê me vê ji me re kin. Ya rast e wisa ye. Heke heta nê bi şer venegere ji xwe ber min e dimek nikare bê ba me û şixulê tiştekî ji me re bike. Xwedê me divî bi Cemaetên me dê Êzidiya jî vegerin, em bibine destek û em van gundan paqij bikin û da xelkê me Kurdistan jî vegere. Nol bin bin çadiran e dil wê derên. Heft pênc sale bêje li wê derên hîşe yekê çadire nedayînê wisa li bin çadiran. Me divî vegerin. Paş xwe ber gundê me bû me divî em vegerine gundê xwe. Ka heta niyem venegeriyan yek ji xwe ber me nayîne gundê me.